Îro yek ji sedema giring ya şerê li dijî rêbera PKK ewe ku hêzên kurevî û herêmî yên îdeolojiya xwe disperê bavik salariyê, îdeolojiya rizgariya jinê weke xetereya li dijî îdeolojiya xwe dibînin. Jinên Kurd û siyaseta jinên Kurdistan gelek caran giringiya azadiya xwe ji bo demokratîkirina civakê ji bîr kirin û pirsgirêka azadiya jinê bi xwe re sînordar dikin. Heger îro hêzên kurevî û herêmî yên weke Tirkiye li gel PKK li dijî PKK şer dikin, yek sedem jî meseleya azadiya jinê ye. Ji ber ku bi beşdarbûyîna jinan di siyaset, civak, huner, ragihandin û her wekî din de wêneyê Kurdistanê nû derkete holê. De şerê li dijî Daişê de jî ev rastî gihişte asta cîhanê. Eger mirov bi zelalî bibêje, niha li herêmê du model li beramberî hevin. Yek modela rêbera PKK ya dijî Taliban û Afganistanê ye. Modela ku rêbera pêş dixe azadiya jinan weke pêşeng û kilîda demokrasiya civakî dibîne. Ya Talibanê jî li ser koletiya jinan xwe ava dike, niha ji Amerîka bigre hemû Ewropa û dewletên Tirkan Taliban weke hêzeke meşru pêş dixin. Li başûr jî hêzeke baviksalar weke PKK pêş dixin. Ji ber vê jî di avakirina siyaseta yekîtiyê de pêwîstî berî herkesî jin li Kurdistanê pêşî li wan digirin. Rêber Apo ji ber azadiya jinan tê cezakirin û êrişên li dijî PKK jî ji ber heman sedemê ne. Li aliyê din li Kurdistanê nabe ku nîqaşên li ser yekîtiya Netewî tenê bi beşdariya mêran pêk bên. Ji ber ku mêr gelek caran pragmatîst nêzîk dibin û dibin navê siyasetê de bêpîvaniyê bipêş dixin. Yanî ji bo ku ji sedî yekî qezenc bikin, hesasiyetên ji sedî 9 civakê nadine ber çavên xwe. Li aliyê din heger civak ji sedî 50 jin û ji sedî 50 mêr be, wê demê çima tenê mêr li ser navê jinan têkildarî çarçoveya yekîtiya gelê Kurd biryara bidin. Jin pêwîst e vê rastiyê qebûl nekin. Di tevgera PKK de ev pirsgirêk nebejî, mixabin di tevgerên din de ev pirsgirêk gelekî ciddî ye. Ji ber wê jî pêwîst e tevgera azadiya jina Kurdistanê platformên nîqaşên jinan ên derbarê yekîtiyê de çêbikin û wê rojek werê kongreya jinan